تورکیا لە ساڵی نوێدا لە بەردەم ململانەیەکی توندا لە نێوان هەریەک لە هاوپەیمانی میلەت کە ئۆپۆزیسیۆنن و هەروەها هاوپەیمانی جمهوری کۆماری کە دەسەڵاتدارن لە ئێستادا جۆرێک هەڵسەنگاندن و سەرژمێری و ڕاپرسی کراوە بەوەی کە کام لەم دوو هاوپەیمانیە براوی هەڵبژاردننی سەرۆکایەتی و پەرلەمان دەبن لە تورکیا لە مانگی حوزەیراندا بەپێی ئەو هەڵبژاردنە و بەپێی ئەو ڕاپرسیە سەرەتاییانی کراوە هاوپەیمانی ئۆپۆزیسیۆن کە بە هاوپەیمانی میلەت ناسراون لە هەدەپۆ و کۆمەڵێک حیزب و پارتی دیکەی ئۆپۆزیسیۆن و کورد و هەروە تورکیش لە تورکیادا پێکدێن کە لە 41.7 دەنگەکان بەدەست دێهێن و هاوپەیمانی کۆماری دەسەڵاتدار لە 38.3 دەنگەکان بەدەست دێهێنن لەسەر ئەم پرسەوە ئەم بابەتە گفتوگوی زیاتر لەگەڵ بەڕێز محەممەد شیمشێک سیاسەتمەدار سەرۆکی کۆمەڵەی پەیمانی جوواکی ڕاستەخۆ لە ئامەدەوە میوانی ئێمە دەبێت گفتوگوی زیاتر لەگەڵ کاک محەممەد دەکەین کاک محەممەد زۆر سپاس بۆ ئامادەبوونت ئێستا تورکیا لە بەردەم خۆ ئامادەکردندا بۆ هەڵبژاردن ئامادەکاریەکان چین دواتر دێمەنێ و وردەکاریەکانی دیکە بله از و تماشاوان هێشا سلااو دەکەم لە تورکیایê هەڵبژاردن هین ئاوا dibe کی bi destekî bigire kî destekî berde hîn me re dikare bêje ku ji hev kuş nebiye yani ronahî û tarîtî bi hev re dimeşe li welatê me em hêvîdarin divê hilbijartinê de desthilat bi demokratî bi aşîtî bi wekevî tiştekî nû bikin yê ku werin ser tifaqa nû roîro em karin bêjin hilbijartin di nava partiya da bi du hêla ew bûye bi du hêla xwe ji hev dixware vekşîne eşkere bike lêbelê di şert û şûrtê mafa siyasetê xwe da di menfaeta netewî tenê da ne li ser menfaeta demokrasiyê wekeviyê edaletê hukûqê ji temamê gelê Tirkiyeyê ve tiştekî nû bêje tu partî nîne Partiya Kurdan jî di nava vêya de em dikarin zikir bikin yani melekî di melekî da ye ev ê kî hevdû berde ya bên ba hevdû hîn ji hevdû em nikarin veqetînin semedê ku em vêya dibêjin sîstema serokatiyê li Tirkiyeyê hîn siyaset partiye siyasî fêm nekirine em dikarin vêya bêjin serokatiya sîstemê çi ye bingeha wê çi ye hiqûqa wê çi ye ji bo mafê mirovan serokatiya sîstemê ka ji însanê xwe ra çi dibêje ev bingeh nate amadekirin ev zagon nate ew kirin make zagonekî nû nate avakirin semedê wî pardon baş insan aqlê insan zehnê insan hîn tiştekî durust nikare ji xwe ra bêje herkes dibe eşîra min herkes dibe partiya min herkes dibe mafe min çi ye di nava van partiyan de yani partî hîn ji bo ramana ji bo fikra ji bo demokrasiyê nayê dîtin ji bo menfaetê li partiya dixwazin gel jî binêre semedê wî ev hilbijartin رقم مجلس لەم هەڵبژاردنەدا چ جیاوازیەک بەدی دەکرێت لە هەڵبژاردننی ڕابردوو باز لەوە دەکرێت کە لە ناوخۆی وڵاتدا ڕەنگە دەنگی ئەردۆغان وەکو سەرۆکۆماری ئێستای تورکیا و ئاک پارتی کەم ببێتەوە یعنی پێشبینی چی دەکرێت لەم هەڵبژاردنەیە سیستەمێک نو هاتیە nava siyaseta rejima Türkiye'yi lebele ev sistem natiye fehmkirin
نهات دان فهم کردن نهات کردن جبوچه دکارم بیشن کو ماکزاگونی بنگهی تنبو یعنی اف سیستم کو هات تبو زاگونه کی ماکزاگونه کی نو تبه کی مافه مروان نو تبه حقوق کی نو باتا یا اف سیستم اوی herkes her gel dınava violati de اوی her gel bizan bako ev sistem cera çitine ana siyaset vanı Kürt o hin siyaset vanı Kürt embejin daha pe dürüste başa naxwazin ev sistem were sistema serokatiye were avakirin çima cîjwana jinamine jivan partiye din der jinamine semede ku bengeha serokatiye be avakirin ev herkes binavê xwe bê gazî kirin herkes bi mafû şert û şûrtê xwe bingehî li herêmê şert û şûrtê bî gelî çi ye ew dibe gotin yani rê nedan bingehekî bê çêkirin hin çelaqî şebûn hin yani tiştê ku nexweş hate kirin semedê wî ev çîk ev sistem serokatiya sistemê li ser zagonên robro hate ew kirin Tirkiyeyên kanûn hükmündeki kararnameler ne hate ew kirin jiyan dom dike ana semedê wî kes nizane ev serokatî ji Kurdara mesela Kürt nizane siyasetvanê Kürt zane naye hesabî wî gelê Kürtîn fêm nekiriye ev sistem jera çitîne yani ev serokatî jera çitîne ev natiye fêm kirin ez yani dikarim bêjim ku van partiyê ku ana hatine bahev semedê mafê neteveya Türk tên bahevdû seba demokrasiyê natine bahevdû seba rejimekî nû ev ji gelî rejwan gelaran çi bîne semedê wî nad yani taktik dibêjin yani stratejik nîne hatina ber wan ji bo wî her tişt erebazarî ye yani ne stratejik ye siyaset be erebazarî em Kürt dibêjin ku erebazarî yani çawa lê hat semedê wî em ew dikin îja em karin bêjin ku ev serokatî ew ka çawa bê ew kirin bê fêm kirin divê hilbijartin ev çawa bê fêm kirin partiyê rast jî partiyê çep jî ewa wan nerîna wan axiftinê wan mere dikare bêje ku zêde ji hev ne ferqiya wan nîne yani herkes herkes strana xwe dibêje kes ji bo باشە چاوەڕێ دەکرێت لەم هەڵبژاردنەیە جۆرێک لە نزیک بوونەوە لە نێوان هەدەپە و ئاک پارتی یاخود حیزبە ئۆپۆزیسیۆنەکانی تورکیا و حیزبی دەسەڵاتدار بەدی بکرێ جۆرێک لە ڕێککەوتن و لێک نزیک بوونەوە دێتە پێشەوە ev nêzîkî heşt deh mehaye ez dikarim bêjim en hindik min di çar pênc televizyona da vî fikrê xwe gotiye ez bi vî havî difikirim ku di vê hilbijartinê de partiyê netewî mîna İYİ Parti ya jî partiyê bi ku bê yani îdeolojîk ne partiyana o yê mîna HDP ser navê Kurda li qala sosyalizmê qala çepîtiyê dike her du jî partiyê îdeolojiyê ew dikin tînin ziman temamê partiyê îdeolojî di dawî de karin bêjin ku serokê wan çi bêje bingehê wê azayê wan wiya tînin ziman yani tiştekî îdeolojîk fikrekî îdeolojîk ew tê divê hilbijartinê ya partiyekî netebe mîna İYİ Parti ya partiyekî mîna HDP ser navê Kurda û çepa xwe denîşandan civan her du partiya yek ew dê bê em dibin Rus ruletî bileyze yani ya partiyekî rast ya partiyekî çep civan her du partiye ku ana min navê wan jî da evan civan her du partiyan yek gor min
ev Rus ruleti bileyze lekeleka AK Parti'ye bisekine ne sandığa vekilada ev sandığa serokatiye de ev de lekeleka AK Parti'ye bisekinen herkes bu meclisi ev her parti be ev tekebe helbijartine lebele de ev de sandığa serokatiye de elbim HDP neziktire İYİ Partiye. Aha. واتە پێشبینی دەکرێت لەم هەڵبژاردنەیە مفاجعات و سوپرایزی زۆر جیاوازی تیابێت بۆ تورکیا لە هەڵبژاردننی پەرلەمانی و ئۆسۆڕۆکایەتی ئەو وڵاتەیە. ئەنا ئەوەکێیە وەکۆکێکی هەیە dibêje ku kapalı kapılar ardında Washington, Türkler dibêjin. Dibe li piş deriye girti Washington. Yani siyaset, yeku siyasetmedar, siyaset serokê partiyan, yeku dert kevin, dijî gel dibêjin ku em ahane, lê wextê ku ew tê hinda hevdûn ji hev tiştê din re dibêjin. Yani îro îdeolojik partiyekî HDP, mina HDP, bêje ku em Serok Erdoğan ev dikin. Em nikele kavine em serokatiye meraya xwe bidine wî lê meclisê de em meraya xwe bidine xwe. Ya jî İYİ Partî derkeve bêje vî tiştî bêje semedê wî gerek AK Partî jî hin gava babêje. Gora kîja partiyê ew bike yani meyl bike bu an ra raborûniştinê wextê ku şîrekatîkî wer hebe gere AK Parti jî gavê nû babêje, gavê hinek reformê demokratîk bîne ziman ya bîne zagonê, bîne pratikê mîna perwerdeyiya bi zimanê dayîkê, mîna navê ku hatine ji bîrkirin ewan navana bîne di ser rayê. İşte dibêjim di meclisê da hin tişt îro dibêjin ku X zimanekî X mîna van tiştana ku yani tiştê çewt hatiye têfem kirin ev ana dev jêber de hin tişta bîne ziman belê. باشە ئەردۆغان ئەما کەمە دوا پرسیار کاک محەممەد دەمێ بزانم ئەردۆغان ئەتوانێت لەم هەڵبژاردنەیە دووبارە ببێتەوە بەسەر کۆماری تورکیا. Ana divê em gerek hev re rast bêjin. Yani mirovekî kemasiyê wî mirovekî heya derekê Kurda fam kiriye meşiyaye dawiye zîvir ye. Gelo ev meriv çima zîvirî. Di kîja şertî de zîvirî, çima zîvirî. Gere em ya jî bînin ziman û bînin hişê ro îro di nava meclisê da di nava siyaseta Tirkiyeyê da serokekî ku karibe vî welatî bimeşîne serokatiya ku li ser demokrasiyê, li ser baweriyê, li ser tu çi bêjî eboriyê, teknolojiyê gere van tiştana mere bîra xwe û semedê wî kîja serok heye ku em ana di nava van serokan da em karin bêjin kîja serok û kîja hêz, kîja partî kare vî işî bimeşîne. Em dinerin dîsa ger ku Serok Erdoğan dora xwe nû bike roja 2005 li vî bajarê hin tişt got ku hinek mafê Kurda ku kê min ev ya kêmasiya min e ez ê ya bicî bînim ji wî rojê heya îro meşa xwe bîne ber xwe li xwe var qile hinek tiştê nû bêje, durust bêje ez dibêjim ku dîsa ji serokatiyê re Recep Tayyip Erdoğan ev serkeftinek nû bi dest dixe yani ez were hêvî dikim yani. بەڕێز محەممەد شیمشێک سیاستمەدار و سەرۆکی کۆمەڵەی پەیمانی جوواکی ڕاستەخۆ لە ئامادەومیانی مەبووی زۆر سوپاس بۆ ئامادەبوونیت.